نێرگزە ئاکرێ ئەو گوڵابجوانی و بەهێنخوشییا خۆ cihekê taybet li dilê xelkî de dirûst kiriye. Rojane jî bi dehan destên wê li dukanên akrê dihêne firûtin, taybetî jî bû derveyê akrê dihêne rewanekirin. Bêdar û Esîl du gencên devera Nehlê ne li nahiya Dînartê. Ew her du xwînkarin û serbarî karê xwe di nav rez û baxên gundê xwe nêrgiz çandîne bû dabînkirina debara jiyanê. Eva nêrgiziyên Nehlê ne ê gundê girbîşê ne em çoy tînin, em novraz û çînin, em kirîn firûşîn bû zekrî tînin xwe li zekrî. Belo. Hek rojane tînin an heftê çend cara? Xwedê heftiyê heke hebin corekê du coro heke dîf heke hebin em zî tînin heke ji nebin em noînîn. خداف نرجزت رازت قربيشنا ام بيستونو يعني ام ما بنيتينو جوي تخويت يعني اوقورت خو ميتينا مول مي تشون دي ام بخمول وات ذليت كاينو تفروشين شو وقت بيت جهان؟ خدي اغلبا في وقت يعني زستون ين مول بيت جان بس يد جوي بهوري بيت جان ين مول بار اوفي كوف شو ساري ديزي چيبان Zikrî jî dukandarekî akrê ye û zêdetirî 10 sala ye ewî dukan li akrê heye. Ew êke ji wan cihên berniyaz bi firûştina nêrgizan. Rojane xelk qesta wî dikin bû kirîna nêrgiza akrê taybetî jî nêrgiza cûrî. هلا ببین الآقاره عندك لوتت هاي ما شاء الله تو حيرات كي بري خوبكي وجو عالم تلقينيت بخو بنكيتو تيني نو رازو تشينيت ما شاء الله بخوريت كان كعالم بخود بات كريت بون سر دونو نخوشو بو بيكود بان بو دورو بريد راخوشونيت آكري حوليري ودو كي مثلا عالم تيتا آكري بخود بات وخاصة نرجزي جوري نيت كتك نخو هم نوعك نرجزي كي هاي بجني كتك او نوف دخلوش انتبن وزيروش انتبن بله او یا به عمره و رنگیویش جانیه Nêrgiza cûrî bû beşeka cûtyaran bûye cihê debara jiyanê û dahatekê guncay bû cûtyarî dabîn diket çunke bihayê wê li 2000 dînaran digehîte 5000 dînaran jî. Her wiha nav û dengiya wê jî bûye sedem bû wêyekê daxwaziyeka zû li ser hebîtin. Esmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akrê.